Mêvanê xwe Doktor Cemal Koçer endamê Perlemanê Iraqê payekê rastexwe ku dê ji Duhokê gel min dabite ez ê behs kim. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî spas bo te carê li destpêkê ez behsa evê rewşê bikim ku di borî de bi taybetî jî çendîn cara ji aliyê grûpên ji yasayê derkeftî ve hêriş li ser kerta wizaya Herêma Kurdistanê hatîne kirin. Boçî hikûmeta Iraqê hîç pêngaveka cidî li ser wî demî nehavêt bûn û nûke jî nehavêtîne ji bo rawestandina wan hêrişan û bi silamet êdî em bifayê ji kerta wizeyê li Iraqê û Kurdistanê jî werbigirîn. Belê zor spas silavet Xwedê li te û hemî bîner û bîserê te bin. Taban ev arîşeyeke geleka mezin e li dewleta Iraqê û wextê ya viya yasaya Heşd Şebî çêken hingê me dizanî dê ev metirsiye rî den û hingê jî me daxwaziş taban sunna deng neda Kurd û Şîa deng li ser da û hingê me gelek hêvî kirin ji Kurda ku şer'iyetê nedene vî Vê rewtê an vê çêbûna vî tiştî çunku em Kurd, Sunne û piştî hingê Şîe bi xwe jî dê bine qurbaniyê evî çêkirina vî grûpî an vî dezgehî. Ev rûke Iraq xiriya nalîtin destê van da ne bes Kurdistanê bi tenê bi rastî sehke metarê Bexda çawa tu dibêjî tu yê behsî metarê Tehranê dikey sehke Bi Curf Sexr sehkê tu dibêjî tu yê behsî Natanzê dike yanî rojane qesfa li ser heye û sebeb ev grûpê bi navê Heşdî Şebî û hindek ji we Heşdî Şebî bi xwe jî kin. Ev e yanî arîşeyeke geleka mezin e. Ne ev rûkeb tenê bes herêm di destî de nalîtin. Herêm e, sunne ne, menteqê şîa ne û heta yanî geştê naftê Iraqê ev rûke Yanî mînayiyê têne peqandin. Nefta xwe bi xwe neşên firoşin û dê arîşe piştî du heyvê dî dê ya mezin li Iraqê dest pê ketin ku ve rêja ev nefirotina naftê ev rû kel ser Iraqê diyar naketin. Piştî du heyvê dî û siyasiyê işnîka dê li ser Iraqê diyar ketin. Dê bînî yanî neşên mûçey bidin. Lewa em yanî ne ên vê gavkê Vî babetî bi herêmê bi tenê ve girêdayîn. Iraq xir ya destî de di nalî tin û ev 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 pêngave vê dibête yanî çareserkirin çi rîşeyî ku yek dam û dezgehê emnî û asayîşî û eskerî vê dihebin ku ew jî Doktor mebesta min jî ew e yanî beriya metirsî bikevine ser Iraqê hemiyê ew demekî dirêj bî metirsiyên cidî li ser herêmê û wizeya kerta wizeya Herêma Kurdistanê hebîn. Lê sebeb çi ne? Yanî pêngavên cidî nehatîne avêtin. Tu dibînî vê carê dê pêngavên cidî hêne avêtin çimkî Iraq bi giştî ketiye di nava metirsiyê de. Dimînîtin ka dê rewşa Îranê berev kî ve çîtin. Eger sersaxiş vî şerî derkeft bêguman destê wan li van menteqa xira dê bi hêz kevin. Eger sersax jê nederkeft wê gavkê dê Îhtîmal e ev mîlefel van çar dewleta hemiya bête çareserkirin yan jî hedek bo bête danan. Min bi rastî Iraq bi vî rengî naçîte serî ku yanî Îran jî bi danîte Iraqê û Amerîka û Îsraîl jî bi danine Iraqê û Iraqî bi xwe jî bi danine xwe. Ev halete yanî haletekê yê neşaze li dinyayê xirê. Lazim ev wez'e bête çareserkirin û xwezî ji xêra Xwedê re Xwezî ji xêra Xwedê re Kurd û Sunne li gel wî şîir ne razî bi vî da vê vî vî haletî hemiya xwe kiriba ê ku eslan helwîst heba ji hikmeta dahatî eger evê mîlefî nekete çareser neketin. Ev e pêngaveka gelek geleka muhîm me bête avêtin. Vêca hîç hîviyek heye pêngaveka wisa bi wî şêweyê bête avêtin Kurd û Sunne û beşê şîeyê ne razî. Yanî rêkeftineke wisa bikin dijî van grûpe yan jî li dijî van hereşeyan. Cihê daxê ye heta nûke çi tiştê wisa nîne çunku navmala kurdî ya pir tewaze ye sunne jî evan menteqê tu axirêt kontrol kirîne eger tu sehkeyê hindî rexuriyet Enbarê û Mîsilê û Kerkîkê Têne qesifkirin hind Emare û ku û Babil û bêje biçe bindatir Semawe û ev minteqe nayêne qesifkirin hindî hind yê dihatîn û destê dirêj bû li va minteqa. Baş e. Ez behsê mijara nû ke bi taybetî jî rêka bedîla hinardekirina neftê ku çav ketîne ser Herêma Kurdistanê û boriya Kurdistanê bû. Bendera Ceyhan. Yanê başe ya ber aqlane ew nûke daxwaziyeke wisa ji Herêma Kurdistanê li hikûmeta herêmê bikin di demekî de heta nûke jî dorpêçên aboriyên Bexdayê li ser Herêma Kurdistanê û bazirganên herêmê hene heta nahêlin dolar jî bigehte bazirgana girêdayî wan dorpêçên heyî. Carê em bijîn ya beraqil e an ne? Belê e ya beraqil e çunku heta nûke herêm nebûye dewleteka cida beşeke ji dewletê û heqê hey ew daxwaza ji Basra diketin, ji Enbarê diketin, ji Mîsil diketin, ji eqlê ji Herêma Kurdistanê jî biketin. Ev ya yekê. Ya duê ev ezmeke herêm jî di agirê wê de ket. Bes bes Doktor bes de ez pirsyareke nava vê axifnê de da ji bîra min neçit. Madem heqê wê ye bo çî daxwaza danûstandina bikin? Yanî hosa tu bibêjî bila bêt bêminetî bikin. Ne ne em carê em nizanîn ez û tu net meşhedî dayne ka bêminetî kiriye an jî bi hîvî kiriye yan jî protînî kiriye ku Heyan Ebdulxenî xwe got em ê danûstandina da me daxwaza ji hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî rêka vê boriyê em neftê henarde bikin. Yani bo çi mesela dizanî babet çi doktor? E danûstandina da. Doktor vê babetî da em Kurd yê li pêşîn bes yani tu bêjî em hêza xwe nizanîn. Heke di karteka wisa da mirov fişara xwe bi kar neîne tu qazancek bo xelkê xwe nebit kengî? Em vê em vê hişyar bîn kartê xelet bi kar neyînîn. Bo da ez bo te nuqata bêjim. Ya êkê Karte dê çawa xelet tê te bikarînan. Ewelen mirov gelek mîlefa tê kilketin eve ya êkî ye ku dê kart xelet tê te bikarînan. Çi eleqeta sîkodayê bi bi ewdiyê ve nîne, bi hinardekirina naftê ve bi rêka boriye eve êkî. Ya duwê wextê tu xelet bi kar tînî ew vê gavkê dê arîşa moçey bo çêbîtin. Tu yê mihtacî way bo dana moçe, wergirtina moçey an dana moçey an ew it mihtacî te ne. Bêguman em it mihtacî way ne. Ev e ya duê. Ya siyê, ev arîşe dê ya dom dirêj bît yan dê dom kurt bît, bêguman gelek dirêj nabîtin. Bi dirêjî dê heyveka dî bîtin. Bes em heta sê salê dî, çarê dî em it mihtacî way ne. Eleleqel di vê kabîna bê de bo wergirtina moçey. Ev e ya siyê. Ya çarê, Tu bi xwe te bi xwe tu raporta xwe de gotî du boriyê heyn êk ya pek keftî êk ya kara ye. Erê dewleta Iraqê vê gavkê dişêtin boriya pek keftî dirust ketin û îstîxnaeka kullî derheqê yanî kertê gazê de biketin an ne? Belê e. Ya boriya efwan boriya herêmê biket belê e. Ev e ya sê ye. Ya çarê Ji bîr nekeyn yasaya gaz û xazê ya di rêka me de û dête teşrî kirin. Erê bi vê reftara herêmê eger eger Xwedê neketin gazê bi rêka wê neçû û Iraq kete di ezmê de wextê em vê yasayê teşrî dikeyn li perlemanê Iraqê dê bi çi nefes Dê bi çi nefes teamul li gel herêmê te kirin tu wê yasayê de. Ev e ya çarê. Ya pêncê, ji bîr neke cara êkê ye, cara êkê ye, Iraq bi cidî mihtacî herêmê dibîtin babetekê hestiyar de. Eger vê carê bi tenê jî tu tewarê neçûyî, em dê çar sala çend cara mihtacî wan bîn. Ev e ya çarê. Ya pêncê, tu dê neçar bî, neçar bî, bes ev ê timam kem, bes ev ê nuqtê. Bes vê nuqtê timam kem. Cara êkê ye tu dê tehalufeka konkrîtî di navbeyna sunne û şîa de çêkey dijî kurdî û celseka perlemanî Erefatê di eydê danayn û verrêja wê hemî mudaxelat û xîtabatê wê dê vê tê de baş û baş bînî. Lewa bi dîtina min em vê hişyar bîn. Karteyeke destê me de bes xelet bi kar neînîn. A, vê ca ji bo ku xelet bi kar neînîn û hişyar bîn. Hîn weke endamên perlemanê gel fraksiyonê diyê cuda cuda gotûbêjek nizîkbîneka we heye ka çawa em evê kartê bi diristî bi kar bînîn û eva tu jî ji behskî metirsiyên Erefatê cejnê ku kombînek dê hebit yanî metirsiyên wê çi ne li ser Kurda mebesta te çi bî? Hevpeymaniyeke Şîe û Sine bi taybetî jî ser vê babetî û verêjeke xirab jî dê li dîf re hebe. Nûke wek layanên yanî perlemanî û Kurd taban ev e hikûmeta herêmê biryar dere di vî babetî de. Boriya gazê. Ya herêmê destê parlamantara da nîne, destê hikûmeta herêmê de ew vê biryarê bidetin. Wek daxwazî me wek fraksiyona Yekgirtû ya beyanek ya li ser vî babetî derê xistî ku em li gel hindê nînîn ev babete di vî wextî de bi vî rengî bê tevkarînan çunku verêja wê li pêş çavê me ya diyar e dê giran li ser herêmê rawestîtin. Rast e bombarankirina herêmê çi Konsulyat bin, çi bêjîn metar bîtin, çi kêlgehêt gazê bin, çi palawgeh bin, ev e tawanek e û vêtin hemî jî vê gavkê bête secilkirin û daxwaza qerebûkirinê ji hikûmeta Iraqê piştî vê ew diyê vêt bête kirin. Ev e em muttefiqîn ser vê. Bes Ya biryar biryara destê herêmê de. Ve rêja vê danîştinê dê bînî heker vê gavkê grûpê me de yê parlamantara tewqî'ê têne komkirin ku ev danîştine eslan kê daxwaz kiriye? Parlamantarayê daxwaz kirî. Sehkeyê sunne û şîe pêk ve yê tewqî'a yê navê xwe dinivêsin ku zirûra ev danîştine bête kirin û çawa hikûmeta herêmê Di vê tengaviyê de destê Iraqê nagirîtin û derfetê nadetin. Li wê rê em bêjîn hemî dê bineyik. Heger eve neba îhtîmal e wext ne wextê hindê bo ku ew wisa nêzîkê be. Tu behs dikî a hosa bi vî şêweyî pêşwext serederiyê digel pêşhatan dikin yan jî yên ku ji hikûmeta Herêma Kurdistanê çikî heta nû ke ev babete nehatiye behskirin û negotiye jî em destî dirêj nakîn. Hîn çi dibêjin yan jî we çi kiriye? Em wek taban em fraksiyonekî me çar endamê heyn babet me em li wê qenaetê bûyn ev babete viya ba hikûmeta herêmê bi singekê fireh ev babete wergirtiba di heman wextî jî de gotbayê sereray ku hîn yê me bomba baran dikin hîn yê wî kertî dikene armanc û ev babetê yanî ev e tiştekî gelek tawaneka mezin e. Bes em dilê me yê li gel dilê her hawlatiyekê Iraqê evro ke dê destî bo hewe dirêj keyn ya meş hewe divêtin wextê budce têtin wextê yasa gazê û xazê têtin ev helwîste li ber çav bête wergirtin. Ya meş hewe divêtin moçê fermanbera cida ken ji milmilana siyasî teamulê li gel moça xorê me biken wekî hîngeliyê xwe diken û ev helwîste bibîte êk ji wan helwîstêt nav mala Iraqî û Kurdî û hemiyê bigehîn te êk me qenaeta me ew bû ku dê herêm evê pêngavê havêjtin dê bi vî rengî Faydey jê ketin ne bi rengê ku ez nahinêrim îlla tu bêy hindek tiştê heyn yê dibûyne yasa li Iraqê. Bo nimûne esîko da yê li Iraqê xirê tê de bikarînan ne bes ser herêmê. Ewa te behsî dolarî kirî rast e. Xwe ser babetê esîko da jî hikûmeta Herêma Kurdistanê bes ya gotî data centerê vê esîko de ku sera reweyekê pêştir yanî sîstemekê pêşkeftî bi elektronîkirina derwazan Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye. Boçî heta hikûmeta Bexda ewî mercî bi xwe jî qebîl nakin. Yani ne wekî merc e xwe yani tu bi xwe jî zanî. Zanî eve arîşe eve ev eve arîşeyeke di van du deqîqa da nayê te behs ke nayê te çareserkirin û ronkirinê pêtivî jî nayê nedan. Babetê li dinyayê xirê li dinyayê xirê dewlet vê bizanîtin çi daxilî dewletê dibît û çi ji dewletê derdikevîtin. Ib tiştê daxil bît wek wek kereste ka çi ye, jimare ka çend e, ku yanî kualitî ka ya çawa ye û ji kî rê hatiye û dê bo kî ve çîtin. Ev li dinyayê xirê hemî dewleta ve ye. Heya ber Iraqê nîne. Ez nabêjim beş rexê herêmê bi tenê ve, heta li başûrê Iraqê jî ev tişte nîne. Ez wisa tê digehem. Renge têgihiştina min jî gelek sade bit. Gelek spas Doktor Cemal Koçer endamê Parlemanê Iraqê Na na bo bo riya destê Kurdistanê da bo riya destê Kurdistanê da û Kurdistan dê biryar det bes ve rêja wê jî Kurdistan dê tehemulê ke. Gelek spas Doktor.